Konseya Rêveberiya Koma Civakên Kurdistanê rexne ji raporta pêvajoya çareseriyê ya Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê girt. KCK derbarê raporta pêvajoya çareseriyê ya Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê ya Parlemana Tirkiyê de daxuyaniyeke nivîskî belav kir û tê de KCK dibêje di raporê de gelek xeletiyên bingehîn hene û behsa pirsa Kurd nehatiye kirin. KCK'ê gotiye, Tirkiye sedsal in pirsgirêkê înkar dike û her çiqas dibêjin ku êdî nayê înkarkirin jî ev înkar ji aliyê hiqûqî û siyasî ve berdewam dike. Di raportê de behsa peyva pirsa Kurd nehatiye kirin û heta nav lê neyê kirin pirsgirêk nayê çareserkirin. Daxuyaniya KCK'ê wiha ye, Raporta komîsyonê ku piştî xebatên çend mehan hate weşandin, gelek xeletî û kêmasiyên bingehîn dihewîne. Naveroka raportê ji ber van xeletî û kêmasiyên bingehîn bi pirsgirêk e. Bêguman çareser nebûna pirsa Kurd di serî de encama nebûna demokrasiyê ye. Ji xwe ji bo Kurd sûdê jê wernegirin û pêşî li çareseriya pirsgirêkê venebe, bi israr xwe ji demokratîkbûnê dûr girtine. Di raportê de nav li pirsgirêka Kurd nayê kirin. Heta ku nav li vê pirsgirêkê neyê kirin, çareseriya wê jî ne mumkîn e. Di raportê de tê gotin çareseriya pirsgirêkê bi ji holê rakirina sedemên wê yên bingehîn ve girêdayî ye. Lê ew sedemên bingehîn û sedemên wê nayêne behskirin. Ya ku Tirkiye sedsal in lê asê maye ev e. Sedsal in ne bi sedeman belko bi encaman re mijûl dibe. Sedema sedsal înkarkirina Kurdan e. Her çend tê gotin ku qaşo dest ji înkarkirinê berdane jî lê ji aliyê hiqûqî û siyasî ve tê xwestin ku ev înkar berdewam bike. Ji ber vê yekê di raportê de behsa hebûn û pirsgirêka Kurdan nayê kirin. Lewma behsa behskirina xwişk û biratiya Kurd û Tirkan ji aliyê civakî, çandî, siyasî û hiqûqî ve bê qîmet e. Di raportê de gelek caran qala demokratîkbûnê tê kirin. Bi vî rengî nebûna demokrasiyê weke çavkaniya pirsgirêkê tê qebûlkirin ku ev yek wê hebûn û mafên bingehîn yên Kurdan bide qebûlkirin. Gelo bêyî ku hebûn û pirsgirêka Kurd bê bilêvkirin û destnîşankirin demokratîkbûn wê çawa bibe? Gelo demokratîkbûn wê bêyî Kurdan bibe? Mentiqa raportê vê yekê diyar dike. KCK di dawiya daxuyaniya xwe de dibêje, pkk fesix kirine û tekoşîna çekdarî rawestandine. Divê ji bo pêşketina pêvajoyê muxatebê serekî anku Abdullah Ocalan were azadkirin.